Teqekirina bajarê Dallas xwenîşander verevandin ku hewlên parastina jiyana xwe dikirin, li demê polîsî daxwaza alîkariyeka zêdetir dikir. Girjî û xwenîşandan li seranserî Amerîka dest pê kirin piştî kuştina Alton Starling yê 37 salî û Philip Castle yê 32 salî yên pîstreş li ser destê polîsên pîstspî. Serokê Amerîka Barack Obama ji Warsaw Poland hêriş şermezar kir û got, Ev bûyere bîrhatinên nexweş yên qurbaniyên polîsî bo parastina giştî nîdikine ve. Ez bawer dikim ez li şûna her Emerîkiyekî diaxivim. Li demê ez dibêjim ev bûyere nexweşî û azareka mezin e û em hevsozîn gel gelê xwe û polîsê Dallas û bi aşkira çi bihane nînin ji bo van renge hêrişan yan her renge tundûtîjiyekê digel hêzên parastinê. Serok Obama duhê ragihand ev bûyere ne jek cuda ne, lê ev e nîşanên hevrikiyên mezin in di sîstemê dadweriya Amerîka de û nebûna baweriyê di navbera hêzên parastinê û xelkê medeniyê welatî. Rêberê polîsî ragihand sê gumanlêkirî hatine desteserkirin û çarên dî hatine kuştin. Polîsî danûstandin digel gumanlêkiriyê çarê kir lê bi awayekê hate kuştin û nehate zanîn ka bi gulên polîsî yan ewî xwe kuşt. Ew bergumanê me danûstandin digel dikir, bo demê 45 deqan şer kir û li demê danûstandina got dumahî hatin nêzîk e û ez dê hêj polîsan kujim bomb li çendîn cihaniyê dihatîne çandin. Şaredarê bajarê Dallas piştî kuştinkariya spêdehiya roja Înê bi spêdehiyeka xemgîn nasand û daxwaza rêgiriyê li peydabûna zor ya çekî di destê medeniyan da kir. It is a heartbreaking. Sibeheke xemgîn e, pênc polîs bêne kuştin, got bi başî xizmeta welatiyan dikirin. Polîsê me jiyana xwe di her rojekê de dixin metirsînê de. Divê bajêrê me, welatê me li hev bên, da ku rêgirtinê li hebûna çekan bikin. Rîdanên kuştina welatiyên reşpîst li ser destê polîsî berev zêdebûnê ve diçit û li ser bangewaza sosyal medya çendîn xwenîşandan û ji wana li berdem Kongresê Amerîka duhî bi şev hatine pêk înan. Ez wekû mamosta xema me jiyana zarokên me yên reş pîst ji ber vê çendê divê em dengê xwe bilind bikin. Wekhevî di sîstema me de nemaye. Ev e nejarperestiye dijî zarokên me. Bûyerên armanckirina polîsî li Amerîka zor berbelav e. Berdestbûna çekî û bikarînana zêde ya hêzê ji layê polîsî ve pirsa siyasî ya kontrolkirina çekî di navbera komariyan û demokratan û herwesa zêdebûna nijadperestiyê li Amerîka xurt diket. Xalid Fetah, Dengê Amerîka.